Hogir Berbir nivîsî, Kujerê ziman kî ye? Sibehekê di roja asayî de bi kêliyên awarte re rû bi rû mam. Her tişt bi şiyarbûnê dest pê kir. Di nav deng, bêhin û ritmên jiyana rojane de kûr çûm û tê de wenda bûm. Li vir pênaseya xewnên jibîrkirî bi hilatana evîna rojê re xelekek pêk hatî li ber çavê min derbas kir. Dema ku di nav tevliheviya van têkiliyan de winda bûm, rastiya jiyanê bi hilatana rojê re hêzeke xwe li min venişt û bi ser xwe ve hatim. Bi van kêliyên ku derbirîna hestên xwe zehmet e, kîna min a li hember derbirinên kûr ên pêkolkirî serî hilda. Bi awayekî derbider xwe da der. Ku da der min biryar da û daketim nav halekî ku her tişt serobino bibe. Li kiryarekê asayî rast nehatim, bi ronîkirina têkoşîna xwe ya hundirîn re gevizîm. Di heman demê de min hemû şopên kêliyên piçûk ên jiyanê hilgirt û ji xwe re kir bar. Ev kêlî çi hest rave nekirin. Kêliyên efsûnî, mirad, asayîbûna jiyanê ku ne awarte bû, xeyalên paşerojê li pey xwe kişand û bi xwe re bir. Li rastiyeke vekirî bûm kujerê bîranînên xwe yên ji bo paşerojê ku tim min dihûna û ji neçarî dest bavêjim qirka te. Kujerekî bê zayend neafirîne. Ez a min a ji nêrm û nermê. Qey qebhet bû bi zarê xwe yê şirîn min gezek li ferqa dil xist ku bû sebeb te min ji bihuşta baqî gindiran derveyê sînorên bendkirî nava dojeha stemkar a Çar stûnên agirîn ku bi pişaftinê re jî rû bi rû dihêlî. Bi ser zimandirêjiyê serê zimanê min mû bikî. Ne xwe di nav ewqas zar de ji bo çi te ev ziman da min? Ev ne bes e, bi destê kê tu dixwazî ez bibim kujerê zimanê xwe yî mûkirî û bikujim? Belê bi destên min. De ka bêje û hinekî barê min sivik bike. Deriyê rabirdûyê ji nû ve veke. Bila çîroka me wiha li alîkî bimîne. Belkî hinek guhdarên nepen baştir fam bikin. Ne ez û ne tu em hev fam nakin û destên me hîn di qirika hev de Çavên me li rê û çareseriyeke din e. Ez ziman dirêjiyê nakim ku tu nekî. Bi ku ve bibezim dest davêjim çi, çi bikim dertê pêşiya min. Hew rê û rêbazeke bibêje bila dirbek mayînde be. Heta sed îlonê rêzberê de bi ser lingê min de mîz neke dilê te rehet nabe qeya. Şirîna mîza seyê bûye şeraba vexwaran ku bi min dadikeve, bi sê deqeyên Cemîl re neke hincet ku serê zimanê min ê mûkirî, birîna min a qalegirtî bişewitîne jî nakewîne. Di sozê zarê şirîn de ka qaneh bike ku Kurd di rastiyê de hebe. Nexwe ji niha ve qadirekî ji stêran bixuricîne, cilên reş bi ser min de dake, Da ku rûyê te yê dinê jî baqî ve xuya bibe û mizgînek ronak be ku qeyd û bend û zincîrên bi serê zimanê min ve mûkirî neda ku bên şikandin, ez ê li ber xwe bidim. Dev ji vê jî berde, dibe niha wiha bimîne û her kes di rêya xwe de bimeşe. Kî li çi rast hat bila ew qeder be. Hema wiha ez ê wanîko xwe radestê te bikim. Tu dixwazî ka ez destên xwe li ber tunebûna te vekim û lawa bikim. Çenekî bêvila kê şewitî, wê bê zanîn ku xîret tê de heye an tune ye. Wê demê dibe ku em dev ji kuştina hev berdin û hev nexapînin. Bila ev birîn jî li ser dewsa xwe bimîne. Dibe wenda bibe an bê jibîrkirin ku kes neyne bîra xwe. Ez ê qet neynim bîra xwe heta ku darek zeytûnê li Efrînê nemîne jî. Ez ê wiha bi êşa xwe ve dakevim û birîna dilê xwe bikewînim. Kurahiya hestên birîn dilê şikestî dibe ku wiha bicebirînim. Di van kêlîn hêsan de ku em dev ji hev berdin bes e. Wê hingê li vê jiyana dirû Kî çû û kî ma ne xem e. Hey em bi hev re winda nabin. Bila ji me yek sax bimîne baş e. Belkî nû aqil kamil bibe, ziman şax bide û Ehmedê Xanî rehet razê. Ku nebûna zimanî baş bê dîtin, wê hingî em ê tirba hev nekolin. Ax jî dibe ku karîbe cendekê min hilgire û giraniya laşî ji xwe re neke bar. Digel her kêlî şopên paşerojê wiha hilbigirim jî. Di heman demê de diçilmisim di bin barê hêviyên û li jîndariya vê rastiya xwe rast têm. Beşek ji rêwîtiya hundirîn pirsgirêka jiyanê bi van bîranînên mîjî û hestên pêkolkirî ku bi lêgerînê wiha pê de dikevim û hûrgilî rastiya min li min vedigerîne. Ne xwe ez heme û tu tune yî, wê demê kujerê ziman kî ye?